Temaşevanê hêja, bînê xoştevî, bînê xoşewîst, xwişk û birayê hêja, hûn bi xêr û selamet hatin xeleka me nû ya Derd û Derman ser kanala Rojava TV. Îro xeleka me taybetî ye li nexweşxana Girêka ya Heyva Sor a Kurd li bajarê Qamişlo. Taybetî em ê çin ji beşê ê rêveberiyê, beşê ê tîşkê û beşê ê dermanxanê û beşê ê taqîgehê. Em ê mezin çi xizmeta ji nexweşan pêşkêş dikin di vê meha pembe de, meha cotmehê ji bo naskirina nexweşiya ya girêkê penceşîrê zûka. Kerem kin fermo. Temaşanê hêja, bînê xweştevî, bînê xweşewîst, xwişk û birayê hêja, em xêr hatin xelekê kirin û ya tunduristî ya derd û derman li ser kanala Rojava TV. Îro xeleka me taybetî ye li nexweşxaneya Girêka ya Heyva Sor li bajarê Qamişlo ye. Rastî ke nexweşxaneke gelekî paqij bû, gelekî yanî zengîn û dewlemend bû, gelekî kêfa me hat û ev xedematê ku ji nexweş re diqedimênê. û pêşkêş dike. Niha em ê bi Rêveberiya ya Heyva Sor re hevala Hediya re em ê guftûgo bikin ser xizmetê ku dike dine nexweşa û bi taybetî di vê heyva ya meha pembe de ya meha cotmehê ya 2025. Bi xêr û selamet hatî. Sax bê gelek spas dem baş. Dem baş. Bila Hediya ev rastî em derbas in yani tiştekî gelekî baş û nexweşxaneke paqij û hêja û li Wotî hemû rêxistin. Em dixwazin bêjin ew çi çi xedimeta pêşkêş dikin ji nexweşa re giştî taybetî nexweşê ê penceşêrê û ê ji bo penceşêrê ya pêsîrê bê miha taybet. Niha weke ku tê naskirin jî nexweşxana me yê onkolojî û şewat û telasîmya nexweşxana yekem e di giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê de. Ew jî weke wê weke hemû navend û saziyê me yanî siyaseta Heyva Sor a Kurd her tişt Bê pere ye, bi rengekî belaş e. Ji bo em barê nexweşa sivik bikin, em ji wa re bibin bersiv ji wê êşa wa re. Nexweşxane bi rastî me nexwest yanî weke em bêjin nexweşxana yekem e. Yekem bê di hemû tiştî de jî di milê xidmetê xwe yê pêşkêş dike ji nexweşa re. Nexweşê penceşêrê yanî telasîmya werê her tiştê ku jê re Yanî pêwîst ji milê derman ve, ji milê doktora ve, ji milê em bêjin mexberê de, xwînê ve her tişt em hewl didin ku serê 100% ji wan re em peyda bikin da ku biçek rehetî çêbe. Ji ber em nas dikin nexweşê ê penceşêrê her û her nexweşê herî ku barê wa giran e em bêjin milê madî, milê nefsî yanî nexweş gelek ji vê nexweşiyê diwestê. Hem ji ber ev dihê sala ye ti nexweşxana yan ti navend nebû ku wa pêşwazî bike û wa bê pere tedawî bike yan em bêjin berê xwe dan ji dervî herêmê bi giştî heta ku îlaca xwe dîtin. Ew sefera ha jî gelek barê wa giran dikir. Yanî yekî ne nexweş bê diwestihê wexta demeke dirêj bi saetê dirêj bi zehmetî kê. Hem em bêjin milê madî wava hem dûrî malbatê ne milê nefsî yanî gelek rehetî çêbû ji milê nexweşa ve vê jî gelek gelek kêfxweş in û her û her hewldanê me jî hene çi xidmetê ku li cem me kêm em wa jî zêde bikin. Ev ji bo giştî nexweşê penceşêrê dîtina doktora heye giştî tehalîlê mexberî heger yê em bêjin yê am bin yan jî yê yê new'î weke wasîmatê seretanî wa hem nexweşê ê penceşêrê carna sixîhat ji war dibin, carna bijin plazma, carna kureyat humir tenê dibin. Ev jî hemû li cem me peyda dibe. Hem giştî dermanê ê murafiq bi cirayê re. Yanî. Mamoste ev nexweşxane ne bes ya penceşêr çi beş tê de hene? Beşê sereke. Şewat mixabin hê me nevekiriye lê beşê telasîmya û yê penceşêrê ji destpêkê me vekiriye. Serê sedî. Em hewl didin ku serê 100% her tişt peyda bibe tê de. Yani weke niha me gotî dîtina doktora, tehalîl, dermanê murafiq bi cur'a kîmawî re ev giştî hene. Razana nexweş li vê derê xwîn jêr bivê ev giştî hene. Lê cur'atê kîmawî em bêjin serê 70% heye. Yanî hemû cureyê ê ku têne xwestin li cem me peyda nabin mixabin ji ber ev du sal e tev ev nexweşxana yekem e di herêmê de hatiye vekirin. Heta nihakê ti nerêxistin ê em bêjin ne yê mirovahiyê û ne yê tenduristî alîkarî distê alîkariyê daye nexweşxanê. Ji ber bi rastî hemû em bêjin barê wê ji milê dermana ve ji milê her tiştî ve ser heyva sora kurd e. Ew derfetê wilqas zêde berfireh nîn in ku em karîbin her tiştî peyda bikin. Em hewl didin her û her ku em karîbin peyda bikin. Hem ji ber ev du sal e serê du sala ye vebûye, ti rêxistin yan ti kes yan yekî dewlemend alîkarî nedaye ku em karibin va tiştê kêm jî peyda bikin. Hem barê wê jî giran e hem nexweşê me gelek zêde dibin. Yanî em bêjin navî her du beşa nêzî 1100 nexweş heye ku her meh 1100 nexweş her meh. Nexweş her meh tê cima. Tên rojane zêdeyî dor 50 nexweşî. Rast e. Her du beşa digihê 50 digihê sedî navî her du beşa. Hedê li gor em dizanin ew dibêjin nexweşana ê penceşêrê bi rastî ka li cîhanê hemû ke zêde bûne. Taybetî ya penceşêra pêsîrê. Li cem me jî hejmara we dikare bêje çiqas in ê gotinên li cem we taybetî heyva sor nexweşxana ser sor. Giştî nexweşê ê penceşêrê 700 nexweş e. Ê ji hemû cûrê ê penceşêrê. Ê dermanê xwe ji cem we dibin û cem we. Yê gotin tedawiya xwe her meh tên li cem me dibînin. Hem ê penceşêra pêsîrê 210 e. 210 e hejmara jinê ê ku bi nexweşiya penceşêra pêsîrê ketî. Rastî ji ber di cîhanê sax de yanî penceşêra pêsîrê di nav giştî nexweşiyê penceşêrê de hejmara herî zêde ye. Li cem jina ya wê û malzarokê ya herî zêde ye li cem jin pê dikevin. Penceşêra pêsîrê û hem ya bêjin malzarokê jî. Yanî bêjin îhsaiya herî dawî her navî heşt jina jinek bi penceşêra pêsîrê dikeve. Miqabilî wê jî divabe yek hewl bide yek em bêjin dijî vê belavkirina ha jî yek gav nabavêje em jî karîbin nexweşiyê kêm bikin. Neva gavê li cem vê nexweşxaneya girêk ew çi di Xedemata ji bo nexweş bê naskirin ev penceşêra hinekê zûka çi li cem li vir heye. Niha navend ya şikerekirina penceşêra pêsîrê 2019 ve hate vekirin. Heyva Sora Kurd vekir li bajarê Qamişlo. Hemû rojê salê ji bilî roja etlê înê û sebtê di hemû rojê salê de giştî her jinekê. Salê hemûkê de ne bes meha Salê hemûkê de. Û hemû bê peresan. Rast e. Çi ji war pêşkêş dikin vê dirê? Îko îko jî heye û mamo jî heye. Yanî te dît ê kêmî çilî îko ji war tê kişandin, ji bilî hin halat nê taybet hene. Ê zêdeyî çilî mamo tê kişandin. Hem ne tenê em bijin sûreta dikişênin. Yanî em hişyarkirinê çêdikin ji bo ku kes werin sûreta bikişênin. Yanî museqifînê me yê sihî hene, li hemû nuqatê me yê tenduristiyê Heyva Sora Kurd hene. Nuqatê me bi giştî jî nêzî 45 nuqtê hene. Her û her mesela ji mustefîdîna re em bêjin weke semînernê kurd, weke mesajnê ê hişyarkirinê ji bo vê penceşêra pêsîrê di salê sax de hene. Yanî mihê illa yek semîner du do hene. Piranî em terkîz dikin, em zêde dikin vê hişyarkirina ha di meha Cotmehê de meha Oktoberê ya pemba. Em bêjin ji bilî wilo jî hin em bêjin çalakî hene em çêdikin di vê mehê de wilo rengekî nû bidê weke destpêka mehê yekê mehê me maraton çêkir yanî ji bo wilo bi rengekî nû jî bê hem ji bo em balê bikişên ne tenê ser penceşêra pêsîrê û dixwe fehs bike na ser sporê jî. Yanî jin berê xwe bidin sporê jî. Ji ber spor bi xwe jiyane yanî. Ser xelê min çi xwe li xwe jê parêzî. Em birê derbas me xelekê te te got hinekî îro sîmaneke te jî heye li ser li ser penceşêra pêsîrê. Niha fealiyetê me ê di vê mehê de doktor roja yekê maraton bû. Roja diduwa hemleke muşterek di navbera me û Desta Tenduristî ya Herêma Cizîrê û Weqfa Jin hemleke muşterek vê mehê me bi hev re bimeşînin. Semînerê mezin hene ê em bêjin ê merkezî li Qamişlo, Dêrik, Hesekê. Ya Qamişlo îro we, Dêrik pazdehê heyvê, Hesekê bîstê heyvê. Hem piştî wê jî wê berdewam bibin wê li navendê me yê tenduristî, navendê destê, navendê weqfê, li komînata li her cihê wê semîner werin. Yani em ê hewl bidin ku em bikin hejmareke herî zêde. Ji kesê ku tevlî va semînera bûne ji bo hişyarkirin bigihê wa werin em bêjin bi şiklekî berdewamî salê carekê xwe kontrol bikin, xwe fehs bikin da ku heger nexweşî hebe ji destpêka wê yanî wexta destpêka nexweşiyê bê nexweş jê serê 100% rehet dibe. Hem yanî tiştnê dî jî hene weke bêjin broşorat ser cihê trafîkê wê belav bibin li seyara wa. Yanî gelek renga hem hashtagat hem lê sosyal medya posta tawa em dadixin ji bo mesajê hişyarkirinê. Hemla me jî ya vê mehê me dest pê kir gaveke berî jiyaneke nû. Ji ber gaveke berî tu dê û tu şikere dikê tu nû tê vê jiyanê. Yanî tu jiyana xwe berê diparêzî. Xwe ser vê xelekê biçikî ser bisekînî. Çiqa bê naskirin zûtir nexweş jê. Çiqa destpêka nexweşiyê bê serê sed berî berî nexweşî belav bibe yanî piranî penceşêra pêsîrê. Ji wan nexweşiyê ku hê berî belav bibe û şikere bibe tu heger doktor tişta guncav bibînê wê girêkê jêkê û kîmoterapî bibe û yan em bêjin eşea bibe yanî gorî her kesek cûreya wê ya penceşêrê bi xwe û asta wê yanî çiqasî zûtir tirs ser niye. Lê çiqa destpêka wê bê îlaca wê firsa îlacê û rehetbûnê jê mestir tê. Li hem demê de ser mesela te gotiye nexweşiyên me heke hate naskirin cem wan ke ev penceşêra pêsîrê ew gava pêşî ji xwe cem dixtorê nake taybet heke neştergiriyê ew jê pêwîst bî. Piştre hate vê de ji bo ew dermanê kîmyawî. Niha li cem me doktor bi deha nexweş hene yê ku tên wilo bes serdana weke me gotî ji 2012 navend bû ev du sal e bû beşek ji nexweşxanê ev beşê ha. Tên serdana navendê dikin yanî kontrolekê çêbikin. Bi war derdikeve êno va penceşêra pêsîrê ye. Diçin wê kirêkê meselan cîrahî jê dikin divegerin îlaca xwe li cem me dibînin. Yanî gelek nexweş ha heye bi dehan jî Li cem me hate şikerekirin, li cem me tedawiya xwe dibînin û ji nexweşiyên hakê xilas jî bûne. Yanî gelek çîrokê serkeftinê ê rehetbûnê jî di nav nexweşiyên me yî li vê derê de hene. Nexweşiyên me şercikê ew rêjeya wê nekî ne gelek e yanî gelekî nexweşiyê gotin belkî ser sedî 90 ji we tişek wave nîne. Rast e. Yanî em bêjin mehane eger nêzî 300 Sûretî were kişandin heta 400 nexweşî yanî carna jî sê sê jin pozîtîf e fehsa we hinek jî yek e yanî ji nav yê ku tên fehs dikin hijmar kêm pê dikevin yanî tişteke baş e jî ew jî lê yanî nayê wê manê ku yek fehs neke divabê her û her Tu kontrol bikî. Yani ji bo çiqa zû bike naskirin zûtir. Çiqa rehetkirina wê. Hela diye li gor jayê derman ve derman cem hemû tê protokolatên carna di derman carna sêna carna bêhtir carna kêmtir. Ha bi giştî yani em bêjin bi giştî el îlac kîmawî. Bi giştî dermanê kîmawî ê em bêjin ê penceşêrê ji bo. Ê penceşêrê li cem me serê sedî weke me gotî destpêkê heftê peyda dibe. Yanî hin hin serê sedî sih hene ku li cem me peyda nabin ji ber bi nirxê xwe gelek biha ne. Taybet ji we nexweşeke taybet re lazim e. Weke me gotî mesela li cem me dehm nîne yanî em bêjin ti rêxistin dehma nexweşxanê nake em karîbin mesela her nexweşekî îlaca wî hin jê mesela bîkon 500 dolarî ye yek cir'a hin jê 800 dolarî ye yek cir'a digihê hezar û tiştekî jî. Yani ku dermanê taybet ew nake vê nexweş ji xwe re peyda dike. Nexweş peyda dike dikirê heger derman li cem me nebe peyda dike dikirê dîsa tê tedawiya xwe li nexweşxanê dibînê ji ber razan jê re em pêşkêş dikin. 24 saet yanî hem bêjin razan hem mexber hem doktorê ku bişopêne her xwîn ji war lazim bite carna dikevine tesbîtê te nexweş piştî cir'ê. Yanî xwîna wa kêm dibe, menaeta wa kêm dibe. Yanî giştiya îlaca xwe li vir dibînin. Heger peyda bibe ciraatê kîmawî em didin. Heger peyda nebe ew tenê dîsa îlaca xwe li vir dibînin. Heval hecî ser aliyê taqîgehê mexberê ew nakî ew çi ji nexweş pêşkêş dikin ji xizmeta? Mexbera me teqrîben mutekamil e. Yanî giştî tehalîlê ê am yê heyî yê ku pêwîst dibin ji doktora re ji nexweşa re efwan hene. Hem cihaz girêdayî bi penceşêrê wa ve. Wasîmatê ê muşeratê seretanî, tehalîlê hirmonî yanî ê ku girêdayî teşxîseke new'ê jî jê re ew jî peyda dibe li cem e. Car carna em bêjin meselan ji ber cihazê me nû e yanî ez bêjim ez bi hewerim di herêmê de belkî yek cihaz li cem yek doktorî heye. Ya me yanî nîne ji giştî mentiqê de du cihaz in evê yê wasîmata yanî ê wilo pêşketî yanî. Fe carna em bêjin ew kîtê ê cihaz carna em jê qut dibin ji ber peyda nabin li mentiqê carna carik carna kêm dibin. Ego peyda bê ji derve cem jî peyda. Cara hene a rast. Ego peyda ji derve. Em ê ser. Asta ser razanê nexweşa û hemşîrê wan nake û jikê hûn çi ji we pêşkêş dikin ji nexweşa re? Weke her nexweşxanekê yanî hemşerî hene, doktorê daxiliyê hene heger rewşek bar derbas bibe, doktorê ê em bêjin onkolojî bi xwe yê ewrama hene, doktorê xwînê hene, yê carna meselan nexweş yê ewrama ye, carna îstîşara dem divê heta rewşayî baş bê. Carna ê daxiliyê divê ji ber mudaafat çêdibin piştî cirayê. Gelek pispor hene. Pisporê girêdayî girêke ve gelek hene. Tu ev nake ke nexweş tê carna jî ew piştî kîmoterapî distên dermanê kîmyayî carna xwîna we hinek jê nesazkar dibî. Ew cem heye xwînê jî bidin wan nakê. Rast e yanî niha weke destpêkê jî min gotî cîhaz fisl dem li cem me heye. Yanî plazma heye kureyat humr yanî em fesil dikin. Diveqetêne ji hevdu. Ji hev diveqetêne kureyat yanî piranî yanî nexweşê ê penceşêrê. Belkî cema tenê heye li Di herêmê de niha kê li cemê tenê heye mixabin ew jî yanî divabê hebê peyda bê ji bo wa cihê dî jî nexweşê dî Bes cema niha li vir heye ji bo nexweşê Bes benga me xwînê heye bengê dem li cem me heye ji bo nexweşê penceşêrê û telasîmya ji bo xidmeta wan. Sana hemê ser mesela ê Nexweşê te gotêne vê de şêrete kî di çi temenî de werin, kî werê cem we ji bo yê Niha weke tişteke standereke alemî em bêjin zêdeyî 20 salî diva bêjin her navî yanî ew gelek rengê fehsa wê hene. Heye em bêjin her meh niha ev tiştaha em di semînera de didin çawa her jinek xwe kontrol bike. Dest pê dike ji malê. Heye her meh ew xwe kontrol bike fehsekê çê bike. Tiştin hin em bêjin elematin hene ku bibînê divayê berê xwe bidê cem doktor. Doktor serîrîyan fehs dike. Heger tiştek hebû berê didê teswîrê. Lê yanî ji emrê bîsta û banê de divabê her meh kontrola malê çêbike. Heger tiştek metirsî dît berê xwe bidê doktor. Heger em bêjin nedît jî ne şaş e ku navî salê Carekê îko bikişêne ji ber îko maç xwe sewtiyêne û tedayê nîne ser jinê ne weke mamo. Yanî mamo nayê kişandin illa pêwîstiya wî hebe doktor bibîne giring e. Lê îko xta were kişandin yanî weke yê weke her fehsekê got çêdike tehalîlê am çêke dimêzinê rewşa te çawa ye. Wela dê gotina dawî çi ji we re pêwîst e? Tu dixwazî hebe û niha nîne. Ez dixwazim gotina dawî bi rastî weke me gotî destpêkê de nexweşxane li cem me deam ser nîne. Em hêvî dikin Ne tenê rêxistin yê em bêjin mirovatî yan yê Xelkê dewlemend, xelkê welatparêz yê ku karibin. Vî cihê bê, vî axê bê, xêrxwaz bê, dewlemend bê, derfetî hebê alîkariyê bidê. Li vir û derve jî. Em hêvî dikin alîkariyê bidin ji bo em bi hev re karîbin jiyana van nexweşê han biparêzin. Yanî heger em bêjin îlac fîzyaî jî efwan îlac şuaî jî li cem me peyda bê di herêmê de. Wê giştî nexweşê penceşêrê çi jêr pêwîst bê wê di herêma xwe de bimêne, tedawiya xwe li vir û bê pere bîne ji bo neçar nebe û berê xwe nedê ji dervî herêmê. Gelek spas, gelek spas. Spas xweş em jî gelek kêfxweş bûn tevlî bûne. Hêja niha em têne beşê ê tîşkê û tê de sonografî heye, cihazê îko û ê mamografî heye. Ev jî beşek e ji nexweşxaneya girêke ya Heyva Sor a Kurd li bajarê Qamişlo. Min niha hinekî vê xizmetê ku ji nexweşa re pêşkêş dikin bi hevala Warbîn Brahîm re, karmenda tîşkê Feniya Eşa li vî beşî tu bi xêr û selamet hatî. Sax bê, spas, bi xêrê hatim. Gelekî spas. Bêj derbas min dît û nexweşa ultrasound ji we re çêdikin ji sînyorekê. Ew ji kê re çêdikin ê ji we re? Em her jinê îstiqbal dikin li merkeza xwe. Mamograf heye li cîhazê mamograf û cîhazê îkograf. Mamograf emrê çilî û bi jor de em çêdikin û îkograf em ji her kesî dikarin çilî û binê de û çilî bi jor de yanî. Ekterşî nexweşê ge meselen di vê mehê de taybet jin tên itminan. Meha pemba meha Meha pembayê a. Tên bes itminan ji xwe re çêdikin yan jî dibînin ge girêk li cem wan heye ya texyîr şeklê sênga wan de heye tên fehsekê ji xwe re çêdikin. Ev nake taybetî bes meha cotmehê meha ya deha û li her meh cem wan heye ev nake her sal heye. Her meh cem me heye bes meha deha marûf bi şehr li werdî şehr li oktober tewhîd seretan sedî fe ji ber vê yekê di vê mehê de nexweş pirtir in û we'î bêtir heye nexweşê ku tiştek bi wav tune bijîn tên yanî wilo fehsekê daîmen ji xwe re çêdikin. Ew nake hûn dem çiqas heta çiqas tên her roj? Em vedikin me ji pêş saet heşt heta di dua min li vir in. Doktorê me mewcûd ji neh heya 12. Doktorê doktorê pispor li nexweşan. Doktorê eşeayê. Ew nake şete hûn ji kişiya nexweşdar çêdikin ê çi temenî? Em ji hemû temenî re çêdikin. Ji temenê dikarin bê deh salî heta 50, 60, 70 salî jî. Em nake weke her nexweşkî çiqas wext dixwê kontrol kirina nake yani xwedê were ultrasound ji xwe çê bike û heke pêwîst bê jê re mamografî. Pênc deqa heta deh deqa ditewile sûret gom îko çêkin tenê gom îko mamo çêkin heta ribik saet ditewile. Roje roje çend nexweş tên cem wan? Rojê ji em karin bêjin 20 nexweş heta 25 nexweş. Yani çi nexweşê tên wana vegirên? Na em kesî venagerîn. Rojna gelek e rojna hindik e li gor Rojna gelek e rojna hindik e bes qedr li imkan em kesî venagerîn. Ev hinek ev cihazê ev neke ev alavê ê ultrasound a. Ê ez bijim ê herî baş e ê nûn e. Erê. Ev doktorê pispor ser kar dike. Doktorê eşa. Ev nake rojê raporê wa jî dana raporê Rapor. Çi şidetê ji nexweşa re hene? Ji xwişkê me jin re hene. Bi rastî ez van her jinekê dikim no ji xwe re fehsekê zatî daîmen çêke. Fehsa dewrî salê carekê ya her du sala carekê ji bo îza nexweşî tiştek hebe jî di merahilê pêşî de kar qedayê ser bike ji yanî di merahilê pêşî de ji bo netewire nexweşî pê re. Xweşa war bîne me nexweş tên cem gelekî ekî tê bîra te nexweş nû taybet. Hinek war derketiye wan nexweşî? Erê gelek nexweş cem e derdikevin halatê îcabî. Û zû zû tê çareserkirin. Erê rast e. Hinek jê di merahilê pêşî de ne jî û hinek jê merahilê muteqedim de ne. Ne got nexweş bêje bi xwe behsê çekînê belkî çek hebe û pê dernakevî. Erê ji ber vê yekê em dixwazin jin her sal ya her du sala ji xwe re fehsekê çêke ji bo ku tiştek hebe jî di merahilê pêşî de pê bihise. Ji war bîne em nekin hûn tê pere ji nexweşa distên û hemû bê pere ye. Na xedematê me heme mecanê ne. Yani ê tîşkê û ê dermane jî Heme mecanê ne. Ev hûn çend karmend vir kar dikin? Em di feniye eşean û doktorê eşeayê. Şev û roj were te heta saet do ye? Na dewama me îdarî ye heta saet do ye. Bes ew beşê dî belkî hinek ji we Beşê dî 24 saet e şegal e. Tu em nekî çi dikarê şireta nexweşa bikê çi tiştî heye ê ku lazim e dûrî bikevin ji bo ew penceşêr bar çênebe girêkê sîkê bar çênebe. يعني قدر الامكان خواردنا صحي وممارسة الرياضة و دوري درماني هرموني كمان و فحصة دوري فحصة ذاتي هي المالي كارن شخور تشيكن حرمة عفوا يعني تو بحثا ya tu ma tu ya ya xala giring dema de kişiyan tu dibêje nû nexweş ew bê doktorê xwe li xwe pirsê pêşikan. Eradê wê derketin lazim e berê xwe bidî doktorekî îza kutlak dît sînga xwe de îza hecmê sêngê yek ji yekê meztir bû gelekî yanî ferqek hecm de hebe û îza nezif helemê li cem wê hebe û texî eye texîr şeklê sînga wê de lazim fehsekê ji xwe çêkim. Ew nexweşî te ciwan hinek tên bi tên gon û girêka wan nekê mezin bû yan bo direng gelekî. Erê. Şino li xemgîn hene. Derdikevin erê rast. Şîreta ji ware şîreta te ji ware bi taybet. Şîreta min ji ware yanî ew bin Kesek wê xwe nekê dereng. Eywe tamamen yanî di merahilê pêşî de pê bihisin karin çareser bikin nisba 95 bilmiyê karin qedayê ser bikin wexta di merahilê pêşî de. Ew ser mesela ê temenê nexweş tên. Kîja temen kîja temen wê tê cem wan? Kîja emrî de? Heme emr tên cem me. Yanî emarê biçûçik carna keçikin tên biçûçik in emrê wan deh sal in, carna emrê wan nod sal in. Me ji ber vekirê ber vekirê ji hemû nexweşa re. Vekirê ji hemû temena re. Û ne bes jin jî pê nexweşiyê dikevin, zilam jî pê dikevin û halatê wilo gelekî ser me derbas bûne. Belkî xeleke belkî ji cem hinek hene zilam bo re. Erê sê zilam hatin cem me û Penceşêra pêsîrê bo. Penceşêra pêsîrê. Halatê îcabî derketin cem me. Derman dikin cem wan helbet. Cem me ana yanî ew ê pêr derketî li cem me li meşfê xwe mualece jî dikin. Ew nakî tê wate şideta te ji we re çi yanî heta ez dam jî carê hej xwe bin. Temamen. Te girêk dîtin çek dîtin. Ew bi xwe nadirtir ji a jinê. Yek sedî ye yek sedî cem kêm e bes heye yanî. Fe wexta zilam jî bibînin tiştek heye girêk sînga wa de bira ihmal nekin yanî herin cem doktor fehsekê çêkin. Şika war bîn cem wa nexweş hat cem wa li vir pê girêk pêr deket. Gava dê min çi dikin jê re hûn dişêne kû dirê. Îza diriya doktor re hatibe em wê dişînin dîsa cem doktorê wê. Îza ne diriya doktor re hatibe em dişînin cem doktorekî muxtes. Li cem wa li vir dişên. Doktorê muxtes li cem me heye. Doktora ewrama li cem me heye. Em gi doktora me mewcûd be em dişînin cem doktora. Doktora li teqrîra wa dinare û ew dikemilîne. Her wexт vê neştergerî bike ji derve ke lazim e cîraha yanî. Pişte degerî Eywa tamam. Û em kitlê te got yanî halatî îcabî li cem me hene bes em sed sedî naekidînin ille doktorê wan yanî netîca a xeza diekidînin sed sedî û ev kitle îcabî hate. Hûn li vir çêdikin ew ya FN'ê vir çê li cem me ji derve çêdikin. Em gelek spasiya te dikin. Heke gotin ke tê dawî hebî tu bêjî ji. Bi rastî dîsa jî ez dibêjim her jin lazim ji xwe fehsekê çêke fehsekê yan fehsa zatî li malê çêke û fehsa dewrî jî salê carekê ya heft sala carekê. Em gelek spasiya te dikin. Temaşvanê hêja niha em hatine em ê hinekî guftûgo bikin bi xwişka me re Nerîman Menteş. Ew jî hetê ji bo xwepirsê li vê meha pembe de li nexweşxana Heyva Sor ya Girêka. Weke nemûne ji xwişkê me Temaşevaran em dixwazin hinekî hinekî pê re guftûgo bikin. Bi xêr hatî. Ser çava doktor. Tu hevalên me tu ji bo çi hatî vê derê? Rastî wek hûn zanin yanî meha daha wek dibêjin bi erebî şehr el werdî em hatine yanî ji bo fehs me nas kirin û li li vê dekê fehs bilehre jî no belaş bi rastî musaede baş ji bo Milet wana em hatine fehsa xwe bikin ji bo vekidin bi li aliyê nexweşiyek baş biyana. Te çawa bir xizmet dît? Gelkî baş e, gelkî saeta wan xweş ji aliyê tenzîmê jî û ji aliyê dorê jî û ji aliyê paqijiyê û her tişt. Em rastî ke hene Wan gelkî baş e. Elhamdulillah çek te derneket baş xwe em rapora dît çekim. Çi şehda te ji xwişk û xwişkê me re ê gunha li ma temaşe dikin? Wela ez dixwazim yanî bera çiqeys em hemlatê tewiyê hene bera yanî Ser xwe navêjin bira bên yanî fehs çêkin belaş e û ne gelkî yanî wext naxwe jî û mero ser li xwe miqate be yanî nebê berayî nebûyî emrê min 40 sal nehewcî be fehs mubekir bera yanî bela bûyî ev nexweşî mero li xwe miqate be baş be. Weke hem dît li ji derve maşallah gelek grûpek me xwişkê me hatine. Gelek ji wana kî elhamdulillah ya sedî derket tişek wext tune bes li xwe bipirsin. Çi şehda te hej nexweş here ya nexweş here ji xwişkê dî re? Silametî be ji wan dixwazim û bera yanî nebê nû meselen wê salê me çêkir bera her sal ji xwe çêkin ev meha daha ji bo vî tiştî wext yanî ne ino 15 ro ya esbuek mehek kamil bi wan re be nebê wext çûyî ya bera mutabeetim hebe. Ê elhamdulillah kesek çîrok malbata de kesekê penceşîrê. Na elhamdulillah. Otolojikê te re her çiqasî tê bidrîn? Ê wela anka meselen her ev wek dibêjin ev himla wê em tên. Niha pembe her sal tê yanî. A a. Niha doktora jî got her sal tê li xwe dipirsê. A û anka jî em dixwazin yanî ke hukmê karê me jî em dixwazin dîsa em wek dibêjin komxebatekê ser vî tiştî yanî muhadarak ser vî tiştî. Ku kar dikî? Em li Zangeha Rojava kar dikin. Karin komxebat neçê bikin em. Em dixwazin bi rastî yanî wek xwendekarê me hene nehet yanî hatine ji bo xwendina xwe mamosteyê me jin gelek li cem me hene. Hinek hene yanî nizanin hîn yanî ino ev tiştaya heyî kengî mero kar fehs bike emrê çi qeyse ye yanî hinek hene berî dewrê û pişt dewrê yanî ji ber wilo em dixwazin nas bikin ino ji bo çi ev fehs kengî ji kîja emir. Bera tewîye hebe. Em gelek spasiya te dikim. Ser de xeta nekin. Her tim em salemî te dixwazin tenduristiya te baş be. Spas. Gelek spas. Spas doktor Seçava. Temaşvanê hêjan hem hatine beşê taqîgehê nexweşxana Girêka ya Heyva Sor a Kurd li bajarê Qamişlo. Em ê niha ser karê ê taqîgehê em xeberê em ê guftûgo kin bi karmenda tenduristî re ya pispora taqîgehê Ula Mehmûd. Roj baş xwişka Ula. Roj baş doktor. Çawa yî baş î siheta te baş. Çok sağ ol spas. Em gelekî spas hatin ev karê wey pîroz rastî ka hûn ji nexweşa re pêşkeş dikin û bê pera û ev alavên gelekî baş. Em dixwazin her bişka dest pê bikin û çi têsta ji nexweşa re çêdikin. Vê di nexweşxanê ya girêka. Çi tehlîlek cem me hebe em çêdikin. Wek cihazê demewiyata CBC em ji nexweşa re çêdikin. Kîmya, sikir, şihom, kolesterol, hemdilbol, xemair el-kebid, xemair el-kiliyê, CRP a iltîhabata, micher em tesalubata çêdikin ji bo karîbin nexweş xwînê bineqilînin û tehlîlê din ê mewcûd hesaba biçûk mezin. Yanî testê giştî cem hene û test taybetî hene ji bo ê pêceşêr ê girêka wan kê. Hene cem ê tumor marker ev jî cem simato remî ew jî cem hene. Cihazê kobas li cem heye ehdes cihaz li mintiqeyê ye li cem heye tehlîlê wasimatê seretanî em ser dimeşînin û ê hermonata û ê selamê. Ew nake ev nake hemû giştî bê pere ne nake. Bê pere ne. De ew karê û çawa karê rojane ew her roj tên û çawa tên dem çiqas heta çiqas roj. Em ji roja lihda tên heştê sibehê heta saet sisê ji lihdê heta pêncşemê du roj etla nin în û sebt etle ye û karê me baş dimeşe. Wana wila ev tiştê hûn çêdikin ji nexweşiyê taybetî ê nexweşxaneyê re ne û nexweşî derve jî werin çêdikin çêdikin ji werin. Bes ji nexweşiyê me nin. Nexweşiyê taybetî ê kanser ê penceşêrê hemû telasemya. Yani nexweşî ji derve ji xwe ne ji ware bineke. Ev yanî ji xwe ji ware jî bê pere ye. Mecanî ye. Dixwazin hinekî behsa ve rastî kem dîtina alav negirkî baş paqij nû cemane. Dixwazin hinekî weko hinekî ji me re sira şîrove kiriban. Ev çi Ev cihazê demewiyata ye Spinezil e. Cihazekî hedîs e. Ev wek me got ji bo CBC kureyatê bît û sîqa dema wî derdixe kureyatê humr, xudab û rusabê û sibêhat. Hemû otomatîkî derdixe. Hûn karin çend nexweşek pev re bixin çend xwînê spesîmên werdin çi eyînata? Heta ew bi xwe dixwîne. Yanî baş dixwîne. Qizan hûn karin çend nexweşek pev re berdinê de çikê wana Bi hev re çêna doktor. Em eynak eynak a. Herekî çiqas wext dixwîn? Du deqa teqrîben. Ev ji nexweşa hemû karo giştî hûn çêdikin. Te behsa me behsa ev te got aleve taybetî ji bo CBC ya. Ev ê dî ji bo çi ev nake. Doktor li mexberê li cem me du cîhazê CBC li cem me henin. Ev jî mîdonîk e. Dîsa cîhazê demewiyata yê mîdonîk e û ev span sîl e spanî ye. Ew jî nefsa wezîfeyê ye. Her du pev ji bo nexweş gelek in, her du pev re Eywa, temamen. Ji bo şixulê me jî nesekine. Ev jî mazîce ye, tev li hev dike. Eyne. Ji bo çi taybetî çi testa ye nakê? Ev ji bo demewiyata baş e, ji bo ISR baş e, ji bo ev tehlîl in. Ev alevê diyê nakê? Ev jî cîhazê kîmyayê ye, biyosîstem e. Ev ji bo tehlîlê kîmyan in, wek siker, şixom, kolsol, hemdilbol, SGBT, SGOT, Bewlê demewiyê, kiryatînîn, ev tehlînî kil, hedîd. Rojekê rojê heta çend testan karin çêkin ser wan akî? Çi qeysî ji me re were em karin bişuxulin. Yani nasekine. Wext çi qeysî dixwarekî ji wan akî? Her Doktor her tehlîlekî îxtîlaf dibe. Hinek henin sê deqa derdikeve, hinek henin deqake heseb. Lewniyat heye û herekiya heye. Ew taybetî kîtê wan akene yan ev nakî cihe ala dixwin kîtatê ew taybet hene? Taybet in jî hinek henin û hinek henin jî tu mişkile tune yanî çêdibe a. Ev alevê dînî okî. Ev jî doktor, ev jî cîhazê kîmya ye. Ew jî cem el mexberê di cîhazê kîmya nin, di cîhazê demewiyat e. Ew jî hedîs e. Okê dî bes yanî markeke dî ya. Marke dî ye. Û ev jî nefs şî, nefs kîmya sax dixwîne. Encamê hemû ka netîceyê hemû ka yanî. Deqîq in û mezbût in û em cîhazê xwe dieyirînin. Dieyirînin her roj yanî rojan. Her demekê em dieyirînin. Ev alevê dî ev nake Muhammed. Doktor ev serik in, ev serkê mîkropêt in. Ev serkê wan in. Ji bo a ji bo kişandinê ye. Ev jî enabîb in. Ev ya diya. Ev jî eynatê nexweş in. Nexweş in. Ad nexweş carim karin bên xwîna heta roja dî jî. A çêdibe. Mesela wek cîhazê kobas em nehe rojê pê dixin. Em bi isbueyê di derba sê derba heseb yanî em pê dixin. Testên taybet hene neh roj çêdibin. Heta nexweşa kom dikin çend nexweşekî? A, em xwînê diezil, em misla wa diezilînin û tu mişkilek neyê. Em hate vê mikroskobê ev nakin ser çi? Ev mikroskob, micher, ev ji bo tesalup Em tesalubata wexta em em kîsê xwînê wexta em tekîd zumra em ji war çê dikin em tesalub jî çê dikin em ser micherê lê dinerin gê mitelaim û ew na. Yani xwe xwîna tevlo hev lev dike wala lev nake. Eywa temamen. Û meselen tehlîlên din henin wek tisava biçûk a mezin heseb meselen çi bê xwestin. Heke mikroba min tişta o jî ser xuya. A temamen. Ev Ev jî mustefîl. A. Ev jî her du jî mustefîl in nefsa wezîfê ji bo ebwan e û ji bo xwînê. A diezilînin. Ev nagê xwîn cehz kirin ji bo nexweşê. Ji bo nexweşê telasîmiya. Ev nexweşê penceşêr caran xwînê din e ke Çawa doktor? Nexweşê penceşêr bo xwîna we kêm bê berî dermanê kîmyayî. Belkî hinek ji war car ji xwîn war. Hinek henin ê kanser ji war lazim dibe. Tamam em xwînê didin wan. Wela wela ew cema benga xwînê jî heye bir. Yani xwînê xelkê dibe xwebexş kirdine wa. Doktor li vê dekê qatf xurfa qatfê heye muteberriîn tê xwînê em ji wiha dikişînin û em em wê xwînê jî em dibin xurfa feslê ev xurfa feslê jî dîsa tehlîlê tekîd zumra çêdike tehlîlê selamê û ji xilafa ê selamê xwîn difesilîn kureyatê humir. Em kureyatê humir didin wan. Lazim û bilazima û sifeyhat. Bi rastî ême kureyatê humir. Dir xurfa ji qetfê dir xurfa feslê ji xurfa feslê tê li cem me mixberê. Belkî belkî ev cema tenê hel li Qamişloyê Rojava. Yani xwînê ji du veqetên. Cem me bes. Xwînê giştî din be cema hem ji du veqetên. Eywa tamam. Yani tiştekî taybet xwînê lazim karin bidin nexweş. Na. Em ê ine û alevên wî alî kes. Şixa alam cema hene. Ev çi aleva binakî? Ev cîhazê kobası ji bo ehdis cîhazı mintiqê ji bo wasîmatê seretanî û tehalîlê hermonî. Em nakin her roj çi dikin tu her hefteyekî carekin pê dixin? Doktor du derba em pê di isbueyê de du derba sê derba heseb yanî. Û çi testê taybetî li çê dike yê dikin? Tehlîlê CA 15 tlatê 19 tis'a tehlîlê hesin fîritîn tehlîlê hermonî FT4 TSH PSA û tehlîlê selamê jî iltihab el-kebid B stralî û RCV. Ê taybetî ev ê vecaneke tumor marker yanî ê ku girêka xwe nîşan dikin û ev ê gelkî testê taybet in. Ev jî kê bê bê pere baş dikin. Nexweşiyê bes ê. Û ev tehlîl gelkî muklif in bi rastî. Ser wê jî kê pere diçin gelek. Ev balkêşe ser firêza we ev çi tê de derman in çi ne? A dermanê kewaşif in. Meselen her tehlîlekî kaşfê wê heye wek şekir meselen kaşfê wê heye kewaşif sax em derbasî vê firêzê dikin. Her gor nexweşekî tê de. Hûn xwînê xwînê we ku dê dihêlin xwîna xwe li ku dê? Eynat qezata doktor. Eynat em diez em difesilînin. Em mesla wa dixin ber radê de. Û yê tikê xwîna edî kîsê ku dikişên ew nakê ji bo yê. A ew li xurfa fislê ye. Belkî dem ji bo ye baş e. Tu gotin tenê şerîete ji nexweşa re hene tiştekî tê bêjî gotin ke taybet ji nexweşa re ji nexweşê me ê bê heyba meha pemba. Emela xwe qut nekin û çi qeysî keşfa mubekir bikin belkî ji war çêtir e û. Ez selameta wa dixwazim taban û çi qeysî bi salê bi carkê kî be kî bi ji me ino vê keşfê çêkin bilakis ne xesar e gelkî wê fayde bi ji Gor dîtina te dibîne nexweşê cem e vê xwe derman dikin ew yani testê we vegire normal. A vedigere tehesunat çê dibin. Û rehet dibin. Em gelkî spasiya dikin sala te xweş sira û kêtin.